دربارەی رەوشا کوردان و مافێوان لە کوردستانە سووریە و جهێوان دەستورە سووریە یانوودا کامیران حاجۆ ڕادگهینە گو هەولێن گوهارتنان درێڤەبەریان نەهادا لە باکوورێ سووریە تێنەکردن. براهیم برۆژی دەبێژە کۆ لە رووسیا ڕێیان چارەسەرکردنا مافên gelê Kurd di Sûriyaya nû da û krîza Sûriyê hatine gotûbêjkirin. Li daxuyaniyekê de serokê Ofîsa Peywendiyên Derve Enekesê Kamiran Haco ragihand ku hewlên cîbcîkirina guhartinan dirêveberiya niha de li bakurê Sûriyê tên kirin ta ku pêdê nemîna Partiya Tekana dirêveberiyê de. Di daxuyaniya xwe de Haco serbar kir got ku ew guhartin mebez jê ew e ku pêdê lawaz bike û Enekesê û hêzên siyasî yên din wê rolawan hebe. Serkirdeyê Kurd Kamiran Haco herwiha got jî ku ew deverên erebiyên dibin kontrola Qesedê de wê arasteyî xelkên wan deveran bibin. Di berdewamiya daxuyaniya xwe de Haco got ku Amerîka ragihand û ji wan re jî gotiye ku çirêkeftinên siyasî bi pêdê re tune ne, Amerîka pêdê wek hevalbend nabîne û tenê ji ber şerê Daişê tên kar anîn. Her divê derbarê de endamekî Ofîsa Peywendiyên Derve Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê dibêje li Rûsya rêyên çareserkirina krîza Sûriyê û mafên gelê Kurd di Sûriyaya nû da hatine gotûbêjkirin. Brahîm Biro endamê Ofîsa Peywendiyên Derve ya Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê herwiha endamê şanda danûstandkara Sûrî ragihand di seredana şanda danûstandkara Sûrî de li Rûsyê li gel Sergî Lavrov Wezîrê Derveyê Rûsyê û Alexander Lavrentiev şandiyê Rûsyê taybet ji bo Sûriyê rêyên çareserkirina krîza Sûriyê û mafên Kurdan di destûra Sûriya nû de gotûbêjkirine. Herwiha biro got ku helwêsta Rûsya derbarê çareserkirina doza Kurdî li Sûriyê erîniye û Rûsya naxwaza Kurd di Sûriyaya nû de bêbeş bin û da zanîn ku di destûra Sûriyaya nû de Rûsya tekeziyê li ser garantiya mafê Kurdan dike. Beriya çend rojan jî berpirsê Ofîsa Peywendiyên Derve ya Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê Kamiran Haco eşkere kirbû ku wan daxwaza federaliyê ji bo Sûriyê di destûra nû ya Sûriyê de cîbcîkirina wê kiriye lê eger ew yek nebû divê mafê gelê Kurd yê netewî û siyasî di destûra Sûriyaya nû de werin garantîkirin. Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ji destpêka damezrandina xwe ve bi awayekî bihêz daxwaza mafê gelê Kurd li Kurdistana Sûriyê dike. Tanha berdewam e hewlên berçav dide da ku mafê Kurdan di destûra nû ya Sûriyê de bilge bibe û bi garantiya welatên navdewletî be.